Ji bo gotûbêjeke bêtir li ser rewşa bajarê Idlibê û nakokiya ku navbera Rûsya û Tirkiye de çêbûyî, her wiha dawîn pêşhatên Rojhilatê Çemê Feratê jî me mêvendariya Birêz Fuad Elî ku endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriye kiriye. Birêz Fuad Dembaş ji Ji bajarê Idlibê dest pê bikim, bi taybetî dema ku karwana leşkeriya Tirkî derbasî xaka Sûriyê bû, Rûsya bi rêya balafirên şer yên rejêma Sûriyê ew karwana leşkeriya Tirkî kire armanc û Tirkiya jî dilgiraniya xwe da xuyakirin ku ew binpêkirine ji rêkeftina navbera Rûsya û Tirkiya de. Ti vê halwêsta Rûsî li hember Tirkiya bi çi rengî dixwênê? Wek te jî got yanî ev tê di piştî Emerîka û Tirkî di mesela Rojhilata Ferêtê û herêma Aram de gihaştin hinek peymana. Belkî mesela herêma Aram ne ew gelek sedema herî asasî bû lê sedema asasî metirsiyê Rûsa hene wek di daxuyaniyê a Amerîkiya û Tirkiyeyê in û em hevalbendê hev in û heqwa sal em helîfê hev in û divê em elaqatê xwe yî siyasî xurt bikin û divê em elaqatê xwe yî aborî pirî fire bikin. Ev xalana Rûsya dihise ge Tirkî nema wek hevî dinere li vê meselê. Dihise Tirkî vegeriya dîsa bi giranî cem Amerîka. Di vê dera de sîraek hebû di nabêna Amerîka û Rûsya de, yanî Rûsya dixwest gelek nermayê bi Tirkî re bikişîne ji bo karibe herge nêzîkî wê bibe, bi wê qederê jî dûrî Amerîka dikeve û wek hûn dizanin ew peymana wexta Soçî çêbû, Yanî Rûsya ji di mewqeyê serkeftî de bû. Piştî Helebê Asîtana çêbû. Fe Tirkî wek dibê dixwest bi eqelil xesair derkeve ji vê meselê. Ji vê hewî gelek nermayî bi Rûsya re kir. Anha îja Rûsya dihise gi Tirkî nema wê nermayê pêr dike we bi talî dextek di Idlibê de anha li ser Tirkî dike. Û mimkin e di rojê bê de bêtir xerab bibe ji ber ge îro melûmat tên ge Xan Şêxûn divê ket yanî ket destê rejîmê. Xan Şêxûn tê kev destê rejîmê mana wê ew bakurê Hemayê, Letamnê, Keferzêta wan giş dikevin. Dimîne nuqta Tirkî li Morikê, ewaya jî dikeve Hîsarê. We bi talî ez bawer im di van her rûyê bê de, her du rûyê bê de ew ê gelek rewş tevlihev bibe. Rûsya hucetek xurt destê wê heye û peymana me yî Soçî 2007 dibê Cebhet Nesra nemaya. Û Tirkî newêrîbû vê sîdamê bi Cebhet Nesra re bike û divê xeta dewlî Heleb Laziqiyê bê parastin, ge bibe wek mentîqa menzûe bi erebî dibê menzûet sîlah dibê çek di wê riyê tune bin û riya dewlî Heleb Şam jî ew jî di Xanşêxûn wan re derbas dibe divê bê parastin. Lê Tirkî ev jî nekir. Îro Rûsya vêya dike hicet divê Tirkî îltîzamatê xwe yê berî du sala pêk nanî gerek ev riyana her du vebanaya lê Tirkî nikare şerê îrhabê bike we bi talî ez mecbûr im ez şer bikim. Lê Başe başe birêz Fuad em karin bêjin. Xelfiya wê xelfiya wê nêzîkbûna Amerîka û Tirkiyê ye. Baş em karin bêjin ev bûyera ku çêbûyî navbera Rûsya û Tirkiye de û ew xalên te amaje pê kirî destpêkeke ji bo herfandina hevpeymaniya welatên girantor ji rewşa Sûriyê re Rûsya, Tirkiye, Îran. Bê guman yanî ana ev qonaxa gi danînê duwazdeh meha bê gewê li hevdû rûnên, bê guman ji ana heya duwazdeh mehê 20 ro heye Heger bi vî rengî berdewam bike belkî ew rûniştin jî çênebe. Ji hêla din de ji bo herêma aram Îran jî ket ser xetê. Berî du riya berdevkê Wîzareta Derve a Îranê eşkerî eşkerî bi xurtî dijyatiya wê kir we bi talî anha di wed'ekî de Îranê dextê ew ê li pkk bike ge Nermayê neke ji bo herêma aram wek van 15 20 riyê bûrî. Resailnî nerm dişandin ser devê qiyadatnî tevdemê. Di baweriya min de anhayê bixwaze bi şeklekî xurtî berê xwe bidin Şamê. Lê çûna Şamê bi xwe ew jî bi nisbet PYD problemek gelekî mezin e. Ji ber çi soza bidin Sûrî herêm di bin siya Amerîka de ye. Ew jî ketine rewşeke wek dibê ne ne ciyê rehetiyê ye yanî ji hêlekê dixwazin berê xwe bidin Şamê lê çûn Şamê û eskerê Şamê nayê. Weke tecrûba Efrînê çawa xwestin di dem nîzam bê Efrînê berîvaniyê bike nehat nîzam fe ew jî nayê. A din merev hêviyê heger danûstendina bi Şamêr dikin xalnê ji bo Kurda pêk bên. Heg ew xalana jî pêk neyên yanî baweriyek ew îtîrafek bi hebûna miletê Kurd bi PYDê nikare bi wana jî pêk bîne ji rejîmê bi rastiyê ew ê gelekî xerab bi û ev xwîna şehîda ew ê wek dibê vala here. Baş e birêz birêz Fuad. Belkî encam be. Ji sê welatên gerentor ji rewşa Sûriyê re, Rûsya û Îran dijî avakirina navçeya aram in. Tirkiye ku welatê gerentor e, li gel Amerîka rêkeftiye ku navçe aram li wê deverê were avakirin. Dijberiya Îran û Rûsya ji avakirina navçeya aram re, tu astengiyên nû ango tu guhartinên di hevkêşa avakirina navçeya aram de dirust nake. Bere bêguman ew ê tiştî wilo çîk bivin yanî di vî warî de dimîne mewqif li ser ê Amerîka. Yanî mere kare bêje di vê rewşê de Tirkî di di rewşek teng de derbas dibe û PYD jî di rewşek teng de derbas dibe. Û her du jî hevalbendê Amerîka ne. Gelo Amerîka heya kîja derecê ew ê bar li ser wan sivik bike sewa em dextê li Rûsya bike Ew dextê li Îranê bike yanî eger Amerîka bimîne bi vî rengê temaşekirinê di baweriya min de ew rewşa Tirkî gelekê wê nexweş be û wedê rewşa Tirkî hundir bi xwe gelekî xerab dibe, deng xurtî derbas bilind dibin, divê Tirkî lazim her cem rejîmê yanî ji partiyê rikberiyê û divê 4 melyon Sûrî em nema qebûl dikin. Fe wed'ê hikûmeta akp û Erdogan di rewşa gelekî tengir derbas dibe. Heger Amerîka bi xurtî piştgêriya wê neke û li hember êrîşa Îranê û Rûsya bi rastî ew ê wed'ê wê xerab be, wê siyaseta xwe mimkin e gişî jî biguhere. Lê ez dibêjim peymana Amerîka û Tirkî zêdeyî Wek min destpêkê got zêdeyî mentîqa aram e. Tefahumat ne çêbûne ji vêya mestir in yanî ew ahiştiyê Îran û Rûsya dihisinge Tirkî wek dibê koça xwe ji cem wan bar kir. Baş e birêz Fuad ev fişara ev fişara ku li Tirkiyê dibê weke dê xuyakirin Rûsya jî niha dixwaze ku teve Idlibê bikeve bin kontrola rijêma Esed de. Di bin van fişara de Rûsya em bêjin bazirganiyê bi Idlibê nake ku li hember rojhilatê Çemê Feratê û avakirina navçeya Aram ji bo Rûsya tenazulê pê bike. Di baweriya min de Rûsya na ne di vî warî de ye yanî Rûsya li cem wê stratejiyek heye ji roja ewil de divê ev herêma Sûrî vegere rejîmê. Di wê stratejiyê de kar dike û îja siyaset el xutwe xutwe pêk tê. Wek hûn dizanin çawa mewdûê Der'a, Xûta, Dumêr, Humsê hêdî hêdî wek divê bi nefesa dirêj teamulê dike. Anha ew ê Rûsya najo heya ge Idlibê gişî bistîne. Ew ê bisekine di li gor îtîfaqiya Soçî ew riya dewlî Heleb Ladiqiyê û Heleb Şam wê mentiqê azad bike, ew ê fersendekê bidixwe bi ji bo ge ev jî nebe sebeba dextek dewlî ge 4 mîlyon laci heye ge bi carekê ji Idlib derkevin û sînor ra biqelibînin, wexta xwe li sînorê Tirkî qelibandin bêguman ew ê xwe li sînorê Yunan û Bulgarya jî biqelibînin û bi talî wek Amerîka got wê krîzek mezin çêbive alemiyên ji bo van penabera. Baş. Vê yekê Rûsya wê mesafetekê bihêle, wek dibê quncikekî bihêle ge ew penaberana lê bimînin. Ev nerîna me ez bême wê li cem riya dewlî bisekine. Yanî. Xan Şêxûnê jî here û merhela bê ew ê Cisir Şixûr jî here. Baş e birêz Fuad. Di vir de ev pêşveçûnên bajarê Idlibê bi nerîna te ti bandorê li rewşa Efrîna Rojavayê Kurdistanê nakin û bi taybetî ku heta weke niha jî binpêkirin, binçavkirin, kuştin, daxwaza fidiyê li Efrînê berdewam e. Ev pêşveçûn ango ti bandoreke sereke li guhartinê di rewşa Efrînê jê bike yan na û bi taybetî ku deh berpirsiyareke Qesedê digot bi taybetî avakirina navçeya aram wê bandorine nerînî li Efrînê bikin. Di vir de ez ê bêjim te Idlib wê bandorê li Efrînê bike yan na? Na, bil'ekis, belkî bêtir gelek anha dora milyonek lace anha çêbûyî. Mumkin ji vî milyonî bêtir dîsa hinek herin yanî 40-50 hezar dîsa her Efrînê dîsa xerabtir dibe. Tu bandorê nake. Qesedê wexta wilo dibêje ji xwe re xewna dibîne. Yanî ev herêma aram çêdibe ji bo PYD'ê çêdibe. Ne ji bo tefahumê PYD'ê re bike, ji bo tunebûna PYD'ê çêbibe. Fe ew xewna dibîne di vî warî de ku wela kenu ez bazara dikim. Ew ne di hundirê bazara de yî carekê bazar ser serê wê ne ew ne terefê di bazara divê em vêya zanibin. Lê Wexta ge ev wed'aya çê bive yanî gelo pirsek mezin heye Emerîkayê çi bike ge Tirkî tê ke vê tengayê di bin dexta Rûsa û Îraniya de. Ew ê temaşe bike wek dibê te xwe xelitand û tu li kêleka min nesekinî ew te dev ji min berda û tu çû ber bi Rûsa de bera guhê te baş bizirkîne wila ew ê resailnî xurt bişîne ji Rûsa re û di ciyê xwe de bisekinin. Ez dibêjim ev qonaxa Idlibê wê stratejiyek Tirka û Amerîka yek nuh ava bibe, wê bêtir pêwendiyê wan ew ê xurt bibin û ew ê guhertinek çêkin di sewaen di rewşa Rojhilata Navîn de wek di tehalufê wan tehalufatê wan de yanî mumkin e Dîsa Siûdî û Tirkî wan li hevdû vegerin, mumkin e nerîna Tirka di warê Elaqata bi Îranê re bi xurtî îja eşk bive, bêtir ew ê tûj bive, mewdû'ê Meyadîn û bo Kemal Emerîkî qa qebûl nakin bimînin, gelo ew ê Tirk bi Emerîka re bigihên heya kî de, gelo ew ê eskerê xwe têxin Rojhilata Navîn û heta pî bi pî bi Emerîka re şerê Îranê bikin ya na? Ev pirsana îro me re nikar bersê vê bide, lê rewş Baş e, pirseke din di vir de heye birêz Fuad. Ev nêzîkbûna Amerîkî-Tirkiye ku tê pêşbînîkirin werê kirin û mil bi mil şerê Îranê di Rojhilata Navîn de bikin. Niha rêkeftinek navbera Amerîka û Tirkiye de hatiye kirin derbarê navçeya aram de. Ew nêzîkbûna Amerîkî-Tirkiye ku tu behs dikê wê bi çi rengî bandorê li avakirina navçeya aram bike û bi taybetî ku li navçeyên Kurdî bêhtera we ber dikeve ber de. Di baweriya min de Tirk ji tecrûba Efrînê ew ê nexwazin bê kerrandin yanî. Ew ê di bi nerîna Amerîka di vî warî de nermayê bikin. Yanî ew ê bimînin Tirk û Amerîka îşrafê bikin li ser quwayê mehellî. Ew îtîmadê bikin li ser hêzê xwecihî yanî ew ê xelkê nînin ji Idlibê ya ji Babê û derbasî herêmê herêma Rojhilata Feratê bikin. Ew ê îtîmadê ser quwê wek dibê mehellî bikin ji bo ge ew jî nebe ciyê krîzek din û serêşandinek din. Tirkiye di vî warî de wê nermayê bike. Di vê dera de îja mere karim xurtî kaxeta pêşmerge deyne ser tawlê û em bêjin jî bi zelalî em ne em qebûl nakin yek kesê xerîb bê herêma me. Xelkê herêma me ew ê xwe biparêzin, çi kurd bin, çi ereb bin, çi siryan bin, çi tirkiman bin lê xelkê herêmê bin. Ema hûn xelkê xerîb bînin em tu carî vêya qebûl nakin. Îro meclis kare kaxeta pêşmerge bi xurtî di vî warî pêk bîne û dibên belkî ser vî warî tê şixulandin anha. Baş e birêz Fuad. Her duh birêz Doktor Ebdulhekîm Cêgirê Serokê Hevpeymaniya Niştimanî ya Opozisyona Sûriyê got ku ji Amerîka re gotine divê leşkerê roj derbas yan ku vegerê Rojavayê Kurdistanê bê Amerîka ev ser Tirka jî pêşniyar kiriye lê hîna Tirka tu bersiv nedaye. Nerîna te Amerîka bi cidî li ser vegera leşkerê roj dixebitê ku wa vegerênê navçeya aram li Rojhilatê Çemê Feratê. Ev li ser me dimîne, li ser me encûmenê dibîne. Heger em bikin problem ew ê Amerîka li ber bisekine. Wexta ku em ji Amerîka re bêjin xelkê xerîb bên herêma me pêşmergeyê sînorê Iraqê derbas kin û ew ê bên û wê şer jî bikin bi van kesê bê re. Fe hûn ji ji rewşekê dikevin rewşek din yanî. Em vêya tu carî divê em qebûl nekin û ev rîsale ji tirkar jî bê gotin, tirk jî bên dîtin. Heger hûn dixwazin herêma aram çê bibe û PYD li vê herêmê tune be, ser çava xelkê herêmê hene şûna PYD dagirin. Ne hûn ê xelkê ji Xûta û ji Himsê bînin şûna PYDê dagirin. Ev xalaya divê îro encûmen li ser bişixule û bi xurtî jî kar bike. Yek ji xalên rêkeftina Amerîkî Tirkî ewa sêxalî ku beriya demekê hate kirin, vegera penaberên Sûrî yên li Tirkiyê dimînin bo navçeya Aram. Di vir de 4 melyon kes eger derbasî navçeyê bin çi amadekarî ango çi plan jê re hatiye dayîn di vir de? Ne yanî ez ez ji te re bêjim wela em ê karibin red bikin û şer bikin û na. Lê li gor ge em me xelk dîtine û Amerîkî dîtine ino xelkê Rojhilata Ferêtê zêdeyî melyonek, melyon û nîvek bi kurdê xwe, bi erebê xwe hene li Tirkî. Ew melyon û nîvekaya wê vegerin herêma xwe tişkî normal e, herkê vegerin gundê xwe, herkê vegerin bajarê xwe ew normal e. Lê me bi eşkerî jî gotî nayê qebûlkirin. Xelkê xerîb bên û ev bû mewqifek ji îtîlafê jî û ez bawer im Mu'temere Sehafî êna ba seroka îtîlafê Dîmo Mûsa eşkerî eva ev mewqif da inu xelkê herêmê wê vegerin ne em ê penaberekî ji cîkî bivin penaberiyek din yanî ev mewqif hatî çîkirin û ez dibêm belkî îro yê Civateke Îtîlafê bi Serokê Derveyî Tirkiyê re yê û Mamosta Diktor Hekîm Beşar jî di nav wê şandê de yê û ez dibêm ev meselana ew ê diktor bi xurtî van meselana ji tirkan bêje. Baş e, heta çi radeyekê ew dosyeyên ku te behs kir ku wê di civîna îro de ye şanda Îtîlafê bi Wezîrê Derveyê Tirkiyê re Ku de doktor wê dakokiyê li ser bike û daxwaz bike. Tirk heta çi radekê di ber wa daxwaziya ve werin û razî bibin. Ew tiştekî din e yanî, yanî ê me anha yanî tu tu qeweta me tune yî ge em tesîrê bikin ille em bi xurtî kaxeta pêşmerge û nerazîbûna xwe xuya bikin. Heger hûn ê herêma aram çêkin bêyî me hûn ê meşakila bêtir bikin em ê jî têkevin meselê û sînga we yanî. Ev kaxet gi xweşik bê îstixdamkirin Komîta me yî derve, qiyada me yî îtîlafê, komîta me yî serokatiyê ge anhanê gerek van riyana bê Ewropa guftûgoya bike. Yanî ev livaya bi vî rengî bi xurtî bê çîkirin ew ê Tirkê baş pîvanê bikin. Tirkê ew ê anha Tirkî dibêje ê me şerê me ne bi Kurdan re yê pkk re yê. Wexta gi binere mewqifê meclisê bi vê tûjbûnê yê, Tirkî dikevin zawiyak teng, îden şerê te ne mewdûê PYD'yî, şerê te bi Kurdan re yê, tu xelkê tînê dijê îrada Kurda, vay nûnerê Kurda ene kesê mu'teref Baş e, Amerîka, Amerîka wê piştevaniya daxwaza Encûmena Niştimaniya Kurdî daxwazin ku niha tu behs dikê wê bike û tenazulê ji berjewendiyê xwe an guya bi berjewendiyên Tirka Amerîkî biguharê tiştek? Di baweriya min de di vê xalana de Amerîkayê xurtî dextê li Tirka bike û Rûsya jî bi vê nerînê re yê yanî we bi talî Tirk ew ê nermayê bikişînin ne ji berjewendiya Tirka yê ge bi carekê berê xwe bid Kurda û şerê Kurda bikin sewaen tev dem be ew Ene kesê be. Ew ê miro nermayê bike û ew ê qebûl jî bike. Baş e birêz Fuad. Behsa navçe aram tê kirin heta weke niha li gorî deh ku şirovekaran her di lêdwaneke taybet de ji wê arkê tevlî bultenê bû got ku heta weke niha Amerîka û Tirkiya li ser wan aliyên ku wê navçeyê bi rê ve bibin bi tu awayekî rêk nekeftine. Divê me wateya gotinayê neyê wateyê ku hîna gotûbêjî yan guavakirina navçeya Ram di qonaxên destpêkê de û hîna demeke dirêj jê re divê. Ev berî deh riya min gotî way di sefhatê min Facebook de min di Bas News de gotiye ez gişî dibêjim. Heta anha xalnî ne zelal hene. Kwîrbûna herêmê ne zelal e. Ka bi çi rengî ew ê dibe me îşraf bikin bi hevdû re û îşrafî ser kê bikin? Ew hêza xwecihî kî ne? Ev giş ne zelal e. Fe wan xwest yanî bigihên hevdû û bihêlin vêya wek dibê di warê nîqaşê de di dema bê de. Heta anha. tiştekî zelal derneketiye bi rengekî fermî di ragihandinê de. Tiştê heye giş di warê ragihandinê û tehlîlatê siyasî ne. Ema ew peyman maye dizî heya anha. Baş e birêz Fuad dawîn pirsiyar. Eger ku ev rêkeftinên hîna xalin jê ne zelal in. Ew ê ku ne zelal bi nerîna te ango ê ziyanê bi Kurda gihênin yan ne, di berjewendiya Kurda de ne yan ne. Ji ber ku ziyan bi pêkhateyên deverê bigihê nayêne eşkerin eşkerekirin yan jî Amerîka û Tirkiye naxwazin tevaya xalan li ser ragihandinê behs bikin. Bine, em nikarin bersêva te yê vê pirsa îftîradî bidin. Ino eger wilo bû ew ê wilo bibe. Bi vî rengî na. Bes ez ter dibêjim heger di vê qonaxê de merhelak hesas e em wek enekesê biherikin bi xurtî û kaxeta pêşmerge bi xurtî û ji Tirka û Amerîka re bêjin mişkîla hel nabe gûn xelkê xerîb bînin û ya eskerê Tirkî bê û pêl meke em ê jî derbas bin û em ê şer bikin yanî ev kaxet tenê îro destê me dimayê û bi hacetê teherukek dewlî yê ge em bikin li ser ema Çi di bingehê wê îtîfaqê di baweriya min de Amerîka îja heta jê tê naxwaze di rojhilata ferê de û di hebûna wê de te'del Kurda bê. Gelek spas. Nehêle. Gelek spas ji bo birêz Fuad Elî ku endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriye ku li gel min bûye. Gelek spas.